Ji dû çîroka min a Nemirin, di wê çîrokê de xalê Silo, Siloyê Adê 14 15 saliya xwe de miribû û milyaketa jê re gotibûn me tu şaş anî. Tu yê hê 60 salî bijî. Dema tu ku dimirî çilê te û Hesenê Hecî Reso yê bikevin hev. Îja ji dû weşandina vê çîrokê ji Moskovayê kekê Xidir, Xidirê Rizoyê Gogê, biraziyê nivîskar Ahmedê Gogê ji min geriya, got Birangê Ayhan heman bûyer hatiye serê kalkê min. Xwedê Misto jî. De ka em dû çîroka Xwedê Misto bikevin. Xwedê Misto Xwedê Misto ji Serhedê gundê Ale Çalûya Surmeliyê ye. Di şerê sala 1877 û 1878 yê Ûris û Romê de navê mêrxasiyê hildide. Çîn û medeliyê Ûrisêtê digire. Mêrekî mêrxas e. Dibêjin li gorî gotina gotiya serê sibê ji mala Xwedê çi bixwaze tê pêşiya wî. Li ber piyên wî kevir dibin penêr. Xwedê Misto devî devî 60 salî ye. Giran nexweş e, malbat li gorî re û resma êzdiyatiyê gazî birayê wî axretê Şêxê çûk dikin. Şêx tê ber livînê mirîdê xwe disekine, dibêje na, Xwedoyê rabe ser xwe. Yê di nava mala giran de weke xwe ye berê bigere, bistîne, bide, xêr û xêratê belav bike. Hêj roja wî ye mirinê nîne. Xwedê Misto ber şêxê xwe de dibêje. Dibêje şêxê min bila mirina mirovan destê Xwedê be. Ya ku destê Xwedê ser seran û ser çavan. Bi gotinê va îskîniyek berdikeve destê wî sar dibin û çavê wî tê girtin. Ruh jê dikişe Xwedê Misto dimire. Malbat dest bi karê şînê dike û sivê xwe do dişîne bajarê Îdirê ji bo bavê xwe tabûtekê dide anînê. Go bext ra bagera çiyayê Sînegê dest pê kir. Sê roj û sê şeva kişand. Roja ku bager disekine Xwedo xwe tê. Cumhet ditirse, Xwedo dibêje na tiştekî tirsê tune. Tu tiştekî tirsê tune. Ez miribûm. Ez birim destanî kirim, ji min re gotin şaşî kirine. Dewsa Xwedokî dinê ez birime. Dergevanê goristanê min re got tu yê 17 sala disa bijî. Lê niha perdeyekê bê ser çavekî te. Berxwe mekeve. Ew ê tim mirinê bîne bîra te. Erê tu merivekî bextî, qencî, rindiyê dikî, van rindiyê xwe, van xêrê xwe bi destê xwe xwe bike. Hê Xwedo ev gotinê xwe xelas nekirine, hêwirze dikeve gundê cîran. Dengê bavo bavo e dilorînin. Yekî dişînin wî gundî dibêjin hela binêrin çi qewimiye. Yê ku diçe gundê cîran vedigere tê dibêje wî gundî Xwedoyê kal miriye. Hemû cemaet eceyîb dimînin. Ji ber ku Xwedo gotibû Dewsa Xwedokî dinê ez birime. Ew tabûta ku Ûsivê kurê wî ji Îdirê daye anînê dişînin gundê cîran ji bo Xwedoyê kal. Ji wê rojê şûndatir Xwedo qet nexweş nakeve. Xêr û xêratê destê xwe dike. Kulek tenê dilê wî de dimîne ku ew jî çûyîna Laleşa Nûranî ye lê mixabin nabe nesîb. Ji 17 sala şûnda, ji wê xewnê 17 sala şûnda Bi tevî cemaeta gund nava gunda rûniştibûye giranîk tê ser. Serê xwe bilind dike, çiyayê Sînegê mêze dike, derdora xwe, gundiya mêze dike, cîranê xwe tewrekî dibe. Cîrana re dibêje, Pey 17 salê min Temam bû. Êdî roja mirina min e. Rê dikeve, giran giran ber bi mala xwe diçe. Xwe dirêj dike, îskînîk ber dilê wî dikeve û rih ji bedena wî dikişe. Hewarî dikeve malbatê, dibêjin Xwedo mir. Qîza wî Xezal ser bavê xwe dilorîne, ew lorandina Xezalê dengbêj devê hev hil didin heya roja me îro hat. Îja Xidirê bira jî ji bo me Ew lorandina got. Belê. Ewa çendeke ser mala nevê Elê Reşo bûye ê dawîse Ûsif bira îro eyfa min ê nayê mirina Xwedê sûdê cîranokê dewletê eyfa min ê dê wê eyfê hezkura bê me mala nevê Elê Reşo kela rewanê dagirtîne Ûsif bira de tu rave cara wê carê dîsa here wan herast kura pê me kelê berdim nava êlanî eşîrê da dîsa te ra hinave namûse lo lo yo yo wî de yo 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 brangê min o xweş mêro siyaro.